Silav, êvar baş, roj baş, hevalno. Hûn dibînin na em xwe amade dikin bikevin weşanê. Mîvanê min Newaf Xelîl. Tu mamoste min lînka te jî parve kiriye na Navenda Lêkolînan a Kurdî yan jî Navenda Kurdî a Lêkolînan. Hûn çi dibêjin Navenda Kurdî ya Lêkolînan ne wisa? Navenda Kurdî rast e, Navenda Kurdî ya Lêkolînan. Tamam. Ew navend çi karî dike? Hûn weke ekîbekî hûn bi hev re dixebitin. Normal karê we çi ye? Navend berî ev sala yazdayî karê xwe dike. Destpêkê ji ber zimanekî hevbeş û ji ber me bi erebî dest pê kir. Bi kurdî û niha bi kurdî û bi erebî û bi îngilîzî yê. Lê ez ê wek xwestekek xwe ji temaşevanan re bêjim. Rastî beşê gelekî kêm tê xwendin, beşê kurdî tevgekarekî ez bawer dikim baş tê kirin. Bi zimanekî bi rêk û pêk û her wiha gelek nirxandin jî tê derbas dibin. Golo hêvî dikim ji temaşevanak bişopînin û her wiha têbîniyê xwe, daxwazê xwe ji me re bêjin. Û wekî dê em Em xwe jî programa çêdikin. Hevalê me bi zimanê Kurdî û Erebî programa çêdikin. Û Hevalon lînk ev e, min lînka wê rûpelê daye ser ekranê û ji kerema xwe re not bikin. Navenda Lêkolînan a Kurdî noqte net KU. Ew raporê gim behs kir, rapora Yaqub Nagel gi bû destpêka guhertina siyaseta Îsraîlî a gi destpêkê de gotin wê Trump navbênkariyê bike ji ber tedî nakokî di nav me çêne. Tedî Îsraîl û Tirkî têkiliyê wan gelek hûr û dûr in. Yekemîn dewlet di cîhana Îslamî de gi Îsraîl qebûl kir, îtîraf pê kir Tirkiye bû. Û bêguman rolek wa rola Îsraîl jî em dizanin di şerê yanî ez behsa salê berê dikim rolek wa sereke hebû di meselê drona û ê di dilê niha rewş hatî guhertin. Dengê min tê? Dengê te baş tê mamoste. Niha yanî paşê ez te re dibêjim. Tu kerem ke. Kerem. Belê. Ez guhdar. Na tu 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 kerem ke te behsa aniha tiştek pirs wê demê em bikevin nava meselê. Mamoste ev agirbesta di navbera dewleta Tirkiyê û Qesedê de em zanin 5-6 roj berê hatiye îmzekirin. Behs tê kirin çiqas rast e nizanim. Komîteyekî ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Tirkiyê bûye, heta behsa Încîrlîkê tê kirin, li wê derê îmze bûye ama Hê bi awayekî fermî nehatiye eşkerekirin. Em tenê dibihîsin ku Bedran Çiyakurd ji rêvebirên Rojavayê Kurdistanê dibêje em em ê eşkere bikin îro sibê. Ama eşkere kirin nekirin di naveroka vê agirbestê de çi heye, faydeya wî ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye eger agahiyên te hebin tu qismek me re parve bikî ji kerema xwe re. Yanî tiştekî sereke çêbû di Rojhilata Navîn de heftê meha diha yanî heftê oktobera 2023 êdî Rojhilata Navîn ket qonaxekî nih ji guhertinê de. Û ew Rojhilata Navînî mezin ku dihat behskirin dema Kondolîza Rice de ku temaşevanên ciwan hebin temenê wan 20, 25 sal, 30 sal bin ew wezîra karê derve ya Amerîka bû, şêwirmenda ewlekariya netewî bû. Behsa Rojhilata Navînî mezin dihat kirin, behsa Rojhilata Navînî nû dihat kirin. Lê ew tev proje bû. Niha piştî êrîşa Hemas êdî rastî Rojhilatek Navîn nih çêdibe. Tirkî jî di wê baweriyê de yî derfet û imkanê Kurda zêde bûne. Tedî gimero hazir be wek yanî wek tê gotin dibê gimero ne hazir be ba çawa bê tê sûdê gemiya miro ti sûdê ji ba nagire. Lê gimero hazir be miro zane bi here kwî dekê û ez bawer dikim yanî tedî miro zane çawa gemiya xwe bi kwî dike. Ez bawer dikim Kurd di wê astê de bûn. Di vê qonaxê de jî ji xwe danûstandina Tirkiyê bi Rêzdar Ocalan jî berî salekê dest pê kiriye. Ew jî giyan wê baweriyê. Bêguman ne gê ji aliyê yanî ne ji aliyê derûnî de ne ji aliyê tiştekî ne hazir in lê wê rastiyê dizanin. Wextê derfet tê gitib kar neyne û ev jî tiştekî gelek girîng e heval bi dirand baweriya min de. Yanî ti nirxandinê şaş bike yanî tu welatekî wek Yekitiya Sovyeta berê bi 16 komar bijî Ew kat çekê te yê nukleerî jî hebe dikare têk hev zane. Û tu bi hêza Şahinşahê Îranê bijî û tu bi hêza Saddam Husên bijî û tu a Mubarek bijî xutê tu şaş bike tu têk here. Nimûna dawî ez bêjim di vê derbarê. Beşar Esed heta heftê meha 12. Bawer nedikir ku qasî qels e û qasî lawaz e û qasî nepkêrhatî ye. Destpêka pêvajoya aştiyê êdî çav li rê bû gi gav bên avêtin. Dewleta Tirkî ji xwe êrîş kir û tund û tûj lê niha hinek encam derket. Wek nimûne ne gava ana tê kirin. Gava yekemîn gi hat kirin gi mirov karibe di dîroka Sûrî nûjen de piştî 1946 a piştî Fransa Sûrî derketin cara yekemîn berpirsekî Kurd General Mezlûm Ebdê dire serokê dewletê serî bi serî li hev rûdinên û ji xwe ê bi tenê yanî bi kesekî re Ehmedê Şera rûneniştî. Danûstandin kesekî nekiriye. Heta Etîlaf a li Stenbolê bû, Îslamê Tirka bûn, Ixwan nav de bûn, bi war jî rûnenişt, bi Ixwan re jî rûneniştiye. Yanî birayê misilman jî rûneniştiye. Ew êna bingeh çêkir Ev gavê dibê navê te. Tedî Tirka Hakan Fidan ku behsa mafê Kurda dike. Yani tedî wek yekî bêj me maf dayê Kurda li Bakur behsa mafê Kurda dike. Erdogan jî got ev peyman ev lihevkirina Ehmed Şera û General Mezlûm bi nav nekir lê got ew peyman her kes serkeft. Gav bi gav çêdibe. Tiştê 101 salî ketî ser hev de ez bawer dikim 101 rojî çareser nabe. Lê nîşaneyê wê hene. Ji nîşaneyê wê ne erêkirina wê peymanê bû, wê lihevkirinê bû. A navbera serokê demîdî ê Sûrî Ehmedî Şera û General Mezlûm bû. Piştî wê heta ev ev lihevkirina li Heleb. Lihevkirina Heleb heval Bedran xala yekemîn dibêje ew taxê Eşrefî û Şêx Mesûd dibê ew taxên Helebê bi taybetmendiyê xwe yî çandî û civatî Yani ê ê piraniya wa Kurd nav jî dike bêguman. Ji xwe di wê wesîqê de jî bi nav dikir, wê dokumentê jî navê Kurda carekê di rejîmek Sûrî dibêje. Li wir jî bi nav dike. Dibê ew taxên piraniyê wa Kurd bi taybetmendiya xwe yî çandî û civatî wek xwe wek hev bîne. Du alî wek hev li ser masê rûdinên emze dikin û û dîsa wek hev Kesê wayî girtî li cem me tên berdan û kesê wayî kesê me yî girtî hatibûn girtin li cem wa tên berdan. Tiştê ki rêzdar Bedran behs dike ez ji xwe çav li rê bû, te dî êrîş hêdî hêdî kêm bûn. Bawer dikim ji xwe rolekî Emrîkî di vê de heye û ew çeteyê ki ana heta vê heta îro jî ez axivîm li ber avê ger û geştiyara kuştinê dikin a mirinê dikin. Ez dibêjim wê bi dawiya wa jî bê. Yanî ne kesek, ne mesela Emşat û Hemzat te dê bi navê grûbê wan e yan jî Ebû Emşa ê çeteyê herî kujer bi giştî gerek ev bên bi dawî kirin. Ji xwe te dî tirsa Îsraîl ne ji van tirsa Îsraîl jî grûbê ji Ozbek û Tacîk û û grûbê din e zanê. Gav Xuyayî berî li Bakurê Kurdistanê bên avêtin û Tirkî ez dibêjim li Rojavayê Kurdistanê tê avêtin. Sedemê wê çî baweriya min de? Erdogan dixwaze bêje ji xelkê xwe re way me ew xistin bin kontrolê de û ji xwe te dî wî gotibû ew gefin ser me. Ma me çawa gef bin li ser Tirkiya hêza di dua NATO de. Wî gotibû em gefin ji ber hebûna Kurda gef li ser xwe dibîne. Îca ew derewa wî kiriye vê xelkê pê qina bike. Way li hev kirin wê bibin beşik artêşa Sûrî wê hêza rejîma Sûrî wê bê ser sînorê serxetê û binxetê bakur û rojavayê û hêdî hêdî wê dan û stendin bibin ji bo gelek mesela wek nimûne sed hezara xwendevan û şagirt û xwendevanê Kurdî dibistanê jî hene. Hinek sebir dikin vê meselê de êdî naxwazin bêjin Cengîz Çandar di wextê me jozar got Ocalan agirbest sekinandî carekê li Beqa Libnanê got te dî gin behs bikin em wa dikin wek xwe. Yani em dewletek mezin in wan re behs nakin. Lê ana nema ew qas dem heye ki belkî bi dev nebêjin lê neçar in wê hêdî hêdî li xwe min kur bin zanê. Lê dîsa tiştê sereke ew çete li gor agahiyê wê dûr bikevin wê hebûna Amerîka li aliyê bindava Tişrînê hebe wek wek cîkî navbînkar wê dest pê bike êrîşê drona û ew wê bên rawestandin. Evaya jî wê nefesekê bide Rojava dest pê bike ne tenê binesaziyê çêke geşepêdan li Bakur Rojhilatê Sûrî bibe. Ji xwe aliyê diplomasî liv û tevger heye. Xelk xelkê wê deverê hêzê wê deverê jî tevge û amade bûn bi miletê xwe bi şervanê xwe Lê dîsa pêwîstî pê heye ew dever jî geşebêdan pê hebe. Daliyê siyasî dî jî gelek alî niha berê xwe din. Bakur Rojhilatê Sûriyê. Xelkê beravê bê bi hewara me vir. Xelkên dijî têkiliya siyasî çêdikin. Di çarçoveya vê agirbestê de ciyê Efrînê, ciyê Serê Kaniyê çi ye? Qet hatiye behskirin gelo? Statuya wan wê çawa be? Belê, belê. Yek demê dawî de gelek nîqaş bû. Ji xwe tiştekî gelek baş hebû ji ji dervî rûxandina rejîmê û refa Beşar Esed ji tiştê baş mamoste Bedran yek jê rejîm ket û beşekî ji hevalbendê Tirkî ketine erê hinek ser ketin lê hinek jî têk çûn weke îtîlafê. Ketina îtîlafê rê vekir ge enekese jî yanî ew ew kelema ge ge hebû enekese û PNK jî danûstanê par bikin. Ji xêrî wê temaşevan belkî ez bawer dikim nizanin xelkê ke hatibûn ketibûn mal û milkê me de li Efrînê û li li serê kaniyê ê beşik ji wan vedigere ser vedigere ser mal û milkê xwe. Erê beşik ji wan gelek xerab e. Yanî heta Henefiyê mala jî bi xwe dibin didizin. Lê tiştê sereke derdikevin yanî nikarin xaka Efrîn û serê kaniyê bigire spî bibin. Ji wir derdikevin. Vedigerin Heleb, vedigerin Heleb û Hums û Ğûta yanî deverêkê wek niştecî hatibûn lê rûniştibûn derdikevin. Îca ev jî bêguman derfetê di xelkê Efrîn jî veger. Hatî nîqaşkirin plan ew e ki destpêkê di hejmarek vegere û hêdî hêdî ew grûbê Hemzat û Emşat ê pir çete, ê pir kujer, ê pir xerab derkevin bi derketina wan bingeh çêdibe ki tedî veger çêbibe. Ê Efrîn wek min got beşekî ji wan nişteciya vegeriyanê cê xwe û beşekî bi bi siyatîva xwe mubadira xwe vedigerin. Beşê dê êdî wê bi navbênkariya hêzên navnetewî wekî Xaça Sor be û hikûmeta Şamê û bi erêkirina Tirkî jî wê vegera Efrînê jî çêbibe û û a serê kaniyê bi girê spî jî. Kek Newaf, em dewleta Tirkiyê baş nas dikin. Mesela niha li Çiyayê Qendîlê Partiya Karkerên Kurdistanê agirbestekî îlan kiriye ama ne xema dewleta Tirkiyê ye. Li wê derê bombarduman didomin, êrîş didomin. Doh me bîlançoyekê eşkere kir, bîlançoya HPG'ê pir zêde êriş hene di gel agirbestê. Vê çima dibêjim? Tê gotin ku dewleta Tirkiyê ji bo xapandina Amerîkayê ketiye nava hewldanekê bi vî şeklî agirbest qebûl kiriye. Ji bo ku Amerîka ji Rojava derkeve, ji bo ku bawer bike ku aramî çêbiye. Sibê du sibê Amerîka vekişe, dewleta Tirkiyê di serî de Kobanî wê dîsa bi hêzekî pir mezin, hincetekî, bahaneyekî bibîne bikeve Rojavayê Kurdistanê, pergala ku wê çi bibe, ser û bin bike. Garantiya wî çi ye? Yek Amerîka tedî bêhtir ragihandina Ereba û Tirkayê herî dinyayê bêhtir dinyayê di Amerîkayê derkev ragihandina Ereba û Tirkayê. Ew jî zanin tev di nûçeyek derew e. Lê tevûlo jî vêna pir tedî wek dixwazin bidin xuyakirin rola Erdogan û têkiliya wî û taybet û ew kîmya di navbera wî û Donald Trump di rastiya xwe de tiştên erdê çêdibe Amerîka li wê dikê xurtir dibe û xwe bihêztir dike. Yani ne ki wê bimîne heta heta lê tiştên ha ez karim ji te û temaşevanan bêjim hêza Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî xurtir dibe û bêtir xwe bêtir mayînde dike. Ji ber Sûrî ne welatekî wilo aramî tê de heye gibêji wela me em ê derkevin Îranê çavê Sûriyê Rûsya hîn hebûna wê Sûrî hebûnekî hindik li Qamişlo heye lê İsraîlî wek nimûne dixwazin li aliyê beravê li beramberî Tirka Rûsya li wê dikê bîne. Ne welatekî wilo ji wek tê gotin li bakur ne welatekî ji rêzeyî gulo rehet rehet Amerîka dev jê derke. Ya di Amerîkî Trump ji du tişta aziz e. Dana pera û ki esker bên kuştin. Tiştê ki Rojava dire lê artêşa û alîkere wan yanî ne tiştekî yanî bandora xwe li Pentagon û ê dibû û ê siyasetê li Rojavayê Kurdistanê Sûrî datîne ne wezareta derve ya Amerîkayê. Ê siyasetê datîn Pentagon. Ana wextê behsa DAIŞ'ê tê kirin. Urdun û Misir û bigurî Urdun û Tirkî û çend dewlet hat civin dibî em ê şerê DAIŞ bikin. Kû de hûn şerê DAIŞ bikin? Hûn çawa şerê DAIŞ bikin? Rojekê hûn bêjin DAIŞ nemayî û bahaneyî û rojekê hûn bê DAIŞ metirsîdar e û me vî şerî bikin. Amerîka wekî bahoriyayê bi hêza Sûriya Demokratîk tê ne tenê bahoriyayê yanî wekî ji gotinê wa ji gotin û kirina ji her kesî xurtir e. Tirkiye nikare vê gavê bike. Yani Tirkiye vê xapandinê bike ew zanîn li beramberî mirovekî bi rastî nehatî dîtin. Trump mirovekî nehatî dîtin kes wekî serokatiya dewleta de. Yani hemû mesela di meseleyên dird û meseleyê derve. Cara di dibêjit bi Erdogan ez xapandim. Erê têkiliyê bi Erdogan xurt bû. Bes tê bîra te ez bawer dikim ya temaşevanê jî got faîş nek û ne ehmeq. Ez ê ekonomiya Tirkî têk bibim. Lê ya sereke a ev deverparastiyê yani wek pratîk gê heştê mehê Hêza Sûriya Demokratîk ne di amadebaşiyê de ba yanî ne di amadekariyê de ba û plana Tirkî nas ne yani nas nekiriba yanî hîn xelk di ketina rejîma Şamê kêfxweş dibûn û matmayê maban wê di Tirkiyê Bakur û ewilî Bakur Rojhilat dûra Rojava wê dagir kiriba. Plan wilo bû. Heştê mehê heştê mehê Beşar ket heştê mehê çeteyê Tirkî dest bi êrîşa Minbicê kirin pira Qereqozaq kirin û bendava stratejîya Tişrîn kirin û destpêkê digotin wê Minbic bikeve Tebqa û Reqa û Eyn Îsa û Kobanê ji xwe tedî dimîne di navbera yani dorpêçkirî de heta ki dinya pê bê û heta şermezar bike û protesto bike Tirkiye rehet rehet bêje navê vana artêşa niştimanî Sûriyê xelkê Sûrî ne û dijî PKK ne wek derewa dike lê asta zanebûnê û asta Zanebûn û amadebûn. Zanebûn jî tenê têre nakeve. Di zanebû ne amade be jî dîsa têr ber firtona hebe. Di encamê de ana wek Almanya. Baş zane rojekê Almanya piştgirtiya Rojava nedikir. Heta cana yani jin û zarokê DAIŞ'ê tanîn navê rêvebiriyê nedigotin. Ana tiştekî di dibe. Ana enelî re bor bîr bo berî berî ki hilbijartinê jî cara du cara di behsa Kurda û hebûna Kurda û wêrekiya Kurda û kêrhatiya Kurda dike. Rastî ev ji xwe beşekê siyasetê yê. Hebûna rêvebiriya xweser bi Kurdê xwe bi Erebê xwe pêkhateyê xwe hebûna qesedê vî rengî hinekî rengê Şamê wê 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 hinekî dengeyê dengeyekê têxê. Êl Şamê Ozbekin û Tacîkin û ji deverê dinyayê gişî civiyane. Ne mumkin e Rojava û Amerîka û kesê heta beşekî mezin Sûriya jî van qebûl bike di desthilatdariyê de. Heta heta vî rengî ez bêjim. Mamoste Nawaf tiştekî heye temaşevanê me jî mereq dikin ez jî mereq dikim. Amerîka çima Kurdan tercîh dike? Mesela bala xwe bidê dewleta Tirkiyê hevalbendekî NATOyê ye, hevalbendek Amerîka ye, bi salan e bi hev re didin distînin. Menfeetên Amerîkayê li cem dewleta Tirkiyê bê hed û bê hesab e. Çima li deverekî wekî piçûk yê Rojavayê Kurdistanê tijî pirsgirêk hene? Çima piştgirî dide Kurdan? Kurdan li hember dewleta Tirkiyê tercîh dike. Çi menfeetê Amerîkayê li cem Kurda heye? Yani çima ez vê dipirsim? Sibê du sibe dibe ku Amerîka bibêje ya mîna çawa tişta ku anî serê Zelenskî bibêje tu karê min bi we tune ye, DAIŞ hat, li hember DAIŞ'ê min hûn bi kar anî û karê min jî bûye xilas, ez vedigerim cem hevalbendê xwe Tirkiyê, qebûl dikin bikin qebûl nakin hûn çi dikin gor li bavê we. Te dî gotinên rehet tên gotin. Beşekî ji Kurda hîn yanî hîn bi çavekî biçûk li xwe dinere. Hîn gelkî wilo bi xwe nebawer e. Yanî Emrîka 7000 mîl dûrî deverê ye. DAIŞ hat em dikuştin. Hatina Amerîka qurbanî û cangoriyê Kurdistanê kêm kirin. Ma me çûl Florida alîkarîya Amerîka kir ya Texas me şerê DAIŞê kiriye. Me Rojavayê Kurdistanê şerê DAIŞê kiriye. Kurda li Rojavayê Kurdistanê şerê DAIŞê kirine. Û neçar bûn jî derkevin heta ji dervî Rojava ji ber DAIŞ rêxistinekî wilo yê organîzasyonek wilo yê Ne ewa pêr dagirbestê pêr çêke. Heta yekî wiha bû êrîş te bike. Hatina Amerîka çima piştgirtiya Kurda kir? Heta 2014 heval bidran ji xwe bûyerê Sûrî hinek bê hinek bê 15 hinek bê 18 tedî ser wê jî hev nakin. Adara adara 2011 dest pê kirin. Heta 2014 ne danûstandina siyasî Rêveberiya Amerîka PYD dikir û çaxê PYD bû û ne bi YPG û YPJ kirin. Tevg YPG û YPJ di 2000 dawiya 2000 YPG dawiya 2012 de destpêka 2013 şerê yekemîn hat kirin serê kaniyê de şerê Cibat Nusra bû. Şerê vê grûba ana Şamê desthilatdar. Amerîka pere dan opozisyonê. Nav dikevana opozisyon. Pere dan ew perwerde kir. û bi çek kirin û imkanê dan wa bi rastî karîn pê dewletekê çêkin. Pere dizîn û çek firotin û gotin şerê DAIŞ'ê nekin. Û Erdogan jî Tirkiye Tirkiye û Erdogan jî dû vê yekê de bûn. Heta li haydar bûn Amerîka piştî şerê Kobanê meh zêdî mehekê şerekî bi qehremaniyekî bêhempa û bi derbasbûna gerîlayên azadiyê û bi beşdariyekî sembolîk bijî hatina pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê û piştgirtiyekî hemû Kurdistaniya piştî mehekê care yekemîn êdî dema Serokê Amerîka de Obama piştgirtî bû. Ji ber dîtin ki ev ê karin şerê vê rêxistina ki metirsiya wê li hemû dinyayê. Yanî dîsa bînin bîra temaşevanan. Êrîşê DAIŞ'ê giyan Brukselê wek tu zane û giyan Berlînê û giyan Londonê û giyan Parîsê. Êrîşa Parîsê wek nimûne li Minbicê hat plankirin û û li wê dekî êrîş hat kirin. Li Minbicê planê hat danîn. Wextê dîtin hêzekî bi kêrhatî heye ji bo xwe şer dike, ne ji bo kesekî di şer dike, ne tê bikaranîn. Ji ber berî berî Amerîka bê jî YPG û YPJ şerê va grûbê tutrew kiriye. Berî Amerîka bê jî şerê DAIŞ'ê li Tilbrak û Tilhemîs û ev deverên Erebî ne ki belkî temaşevan nizanin Tilbrak û Tilhemîs û Til va deverê din jî berê şerê DAIŞ'ê hatî kirin. Hatina Amerîka bar jî sivik kir û dema dema êrîşê jî kêm kir. Wek nimûne ji te bêjim. Amerîka û NATO 20 sala şerê Talîban kirin. 20 sala şerê Talîban kirin. 2 trilyon û 300 milyon dolar li Efxanistanê xerc kirin. Gotin Xwedê giravî mê artêşekê ji war çêkin. 2 trilyon û 300 milyon xerc kirin. Taliya talî me dît bê çi rengî kişê wê derketin û taliya talî ew artêşa hanê te dî bê çawa derket. Lê qewetekî biçûçik, bi kêrhatî, bi xwebawer û bi hevbawer û bi dilsoz û piştgirtîkî ji aliyê gelê xwe de tê kirin û ji aliyê Kurdistaniya jî tê kirin û ji aliyê gelek kesa de ev sedem bû. Emrîka digot mi mil mil berpirsekî Emrîkî godar kir cîgirê McGurk Kerry Wolf ji ber sal bi ser çûn ez karim bêjim. Di kongrekî gelekî mezin de kongrekî dûrî ragihandinê got em ji Tirkan bêjin yanî werin hûn êrîşî DAIŞ'ê reqa bikin got em ê planê xwe deyin. Got nikarin bendî planê Tirka bimînin. Em nikarin bende mînin. Got Emrîkî zanin Brett McGurk got got ku Tirkî piştgirtiya DAIŞ'ê dike. Ma DAIŞ ne bi dizî bû li DAIŞ û Nusra û grûbên tundrew ne bi dizî bûn li Stenbolê û li Antakya û li Entab û deverê. Dîtin, çavê xwe dîtin û dokument dokument jî nana çawa Îsraîlî dokument dîtin ki dibê rola Tirkiye di êrîşa Hemas de heye û birna kesê Hemas jî bo Îranê û gelek mijarê di behs istixbarata bela kirî rapor. Çavê xwe dîtin zane. Yani ev tiştê ge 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 ne ki diplomasiya Kurda pêk anî. Hebû dostê Kurda jî hebûn lê ê Amerîka bi çavê xwe dîtin û bi guhê xwe guhdar kirin ew bû sedem sedema nebaweriyê û destpêka êdî êdî kêm baweriyê bi Tirkî navbera Tirkî û dewletên NATO de û destpêkê dijî Amerîka. Mamoste ev mesela dawî girtiyên her du aliyan serbest hatin berdan ew di çarçoveya kîjan peymanê de ye? Bawer dikim di çarçoveyekî giştî de ye. Niha peymana ku hat imzekirin navbera Şera û General Mazlûm de hîn dimeşe. Tevge ew elanekî destûrî derket nayê qebûlkirin. Pirê Sûriya yani beşekî Sûriya jî qebûl nekir. Kurda jî qebûl nekir û hêzê Kurdî temametî hîn erê peymana Kurdî Kurdî hîn çênewî lê hemû hêzê Kurdî li dijî wê elana destûrî sekinîn. Di çarçoveya qebûlkirina rastiya hebûna Rojava û Qesedê de wek min got şer'a ne bi kesekî rûniştî heta niha û ne bi kesekî emze kiriye. Ne wî û ne kesê di. Ji destpêka êrîşa di encamê de rejîm rûxiya dan û standin hebû bi navbêkariya hêzê koalîsyonê navbera Qesedê û navbera HTŞ'ê de yekemîn veguhêstina 100,000 Kurdê koçber di serencama dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê bû. Piştî wê rewşa Helebê wek xwe ma. Piştî wê na yanî hevdîtina pêşî çêbû a duyayî wek dizanin ji xwe tedî wek peymanekê hat imzekirin. Hinek gavê dî jî gerekî bêne avêtin lê tedî Tirkiye jî hewl dide yani tedî wana bi sînor bike. Danûstandina şera bi Tirkiye re heye lê danû lê şera ne ne ejanê Tirkiyeyê ev jî rastiyek e. Zor li ser dibe gelek di nav de ne yani ê welatiyê Tirkiyê ne ê. Destê Tirkî digirin. Lê ew jî wekî dibê Tirkiye siyasetê dike, ew jî hewl dide siyasetê bike. Grûbekî tundrew in. Xwedê giravî dibêje dibê me qonaxa şoreşê xelas kiriye, me derbasî qonaxa dewletê bûne û di wê danûstandina xwe de jî heta niha encamê encamê wê danûstandinê ji ber ki Qesedê hazir bû, ji ber rêveberiya xweser hazir bû, encamê wê danûstandinê heta niha baş dibe. Girtî hebûn, nakokî hebûn, berê gelek pirsgirêk hebûn, yanî di di ji berê ji kevn de û di ev çend mehê gir rejîm jî ketiye, ji ber grûbên girêdayî Tirkiyê gelkî hewl dan galoziyê bikin û bihaneyekî têkev destê wan de êrîşî taxê Şêxmesûd û Eşrefiyê bikin û bi sedhezara Kurd û hinek pêkhateyê din jî xwe li wê deverê girtine. Lê ev jî taybetmendiya wa taxa hat qebûlkirin, hat pejirandin û newlo tenê jî hebûna wa di nava şaredariyê de jî wekî hemû taxê de ew jî hatin qebûlkirin û tedî çûn û hatina di navbera wa taxa û bakur rojhilatê Sûrî de jî ew jî tedî wê tedî bê rehetkirin ew çûn û hatin jî wê bê çêkirin. Û ya esas êdî dibe bingeh ji bo vegera çavlerê vegera ser xaka Efrîn ser xaka Efrîn. Gelek spas dikim. Mamoste niha nûçeya deqe dawî hatiye. Nûçeyek lezgîn e. Îsraîl niha dîsa here hin hereman dide ber bombeyan. Xuya ye ji bo pê ve her êvaran wê wisa bike. Li herema Kîsve li hemberî Tûmena 75emîn anha êrişa hewayî ya Îsraîlê didome. Di vê navberê de li heremên di navbera Ciddet el Artûs û Der'ayê de navendên eskerî niha di bin bombebarana Îsraîlê de ne. Û tiştekî din jî ji te bipirsim, niha Îsraîl daxuyaniya rayedarekî Îsraîlê niha li ser ekranê jî em dibînin, ez ji te re hema bibêjim, dibêje em bi tu şiklekî naxwazin ku dewleta Tirkî li Sûriyê bi cih bibe. Herema Rojavayê Kurdistanê jî weke heremekî otonom pênase dike. Dibe em naxwazin Tirkiye jî li wê derê bibe tehdît. Beriya niha Îran tehdît bû li ser Sûriyê li wê derê bicî bû. Em naxwazin şûna Îranê Tirkiye. Niha tekîliya Kurdan û Îsraîlê çi ye? Gelek temaşevanê me jî, Kurd jî aniha di medya civakî de li her derê piştgirî didin Îsraîlê. Yanê wisa ewek heye. Sempatiyekî Kurdan ji bo Îsraîlê çêbûye. Çima tam di vê demê de rewşekî wisa xwe dide der mamoste? Yani heqeten navbera me û Kurda, navbera Kurdan û Îsraîlê çawa ye niha? Ji aliyê siyasî ve, ji aliyê her alî ve. Xwe vê vê rastiyê zanibin yani her her hikûmetekî li berjewendiyê hikûmeta xwe digere û bi rengekî renga gerekî li berjewendiyê gelê xwe bigere. Ev hikûmet heta niha tenê bêhtir daxuyanî tên dan. Yani İsrail pirê daxuyaniya di ê piştgirtiyê lê tiştekî mero bêjî gelekî pratîk û yani tiştekî zêde wilo nebûye. Ew yani rayedarên Rojava jî gotin ku yani û em ne li dijin kî alîkariya me bike bi taybet berî destpêka pêvajoya çav li rêyekê bi pêvajoya aştiyê. Yani gefê Tirkiyê gelek zêde bûn. Lê wek pratîk, wek tiştekî emelî bi rastî tiştekî nehatî pêşkêşkirin. Tedî hinekî bertekê xelkê Kurd jî wekî bêjin bi rastî her tişt wilo vekiriye û gimiro here û kare bibe alîkar û dewletekê çêkin. Rastî ne vê rehetiyê. Yanî çêkirina dewletê çêkirina dewletê mafe Kurdayê niha Kurd ne mafê xwe dixwazin. Hinek ji mafê xwe dixwazin. Yani ev rastiyeke cana tedî hinek tên û nîqaşê dikin û dewletê dixwazin mafê mafekî rewayî çawa zêdî sed welat dinyayê de ye dewletê wiha mafê Kurda jî ye. Lê tedî me dît 2017 dema referandum çêbû tenê referandum çêbû. Partiya herî têkiliyê wê na bi İsraîl jî xweş in, bi Tirkar jî xweş bûn, bi Ewropa jî xweş bûn, Partî Demokrat Kurdistanê. Me dît bê çawa Partî Demokrat Kurdistanê Başûrê Kurdistanê hat hatin tenêştin. Navbera ke em karin em dixwazin bawer dikin ferqek heye. Bêguman tu zerar û ziyan tune ke sempatî ji xelkê Yahudî re hebin ji xwe tevgera azadiyê ji PKK bêj mafê İsraîl di hebûnê yanî hebûnê de heye welatê yanî vê ev mesele nema wek berê nêzîkatî jê tê kirin. Lê gelo wê İsraîl jî pê re bi pêvajoya aştiyê li bakur dest pê bike. Yanî wê bibînî beşekî ji berjewendiyê xwe. Ji ber tiştê sereke niha gi ser tê karkirin ew peymana Brahîmî wek dizane. Peymana Brahîmî gi Siûdiyê îmze bike û piştî wê Siûdiyê bi hebûna xwe yê xurt ana gi Sûrî heye bihêle hikûmeta şerê jî peymana aştiyê îmze bike û hebûna Siûdiyê li Libnan jî heye. Û bêguman Kurd jî bi vê peymanê re ne. Wekî nimûne wê Kurd kêfxweş bin ku peymanê aştiyê bên çêkirin û Kurd jî beşekî ji vê aramiya Rojhilata Navîn bin. Lê zêdî daxuyaniya tiştek nebûye. Yanî ez heta radeyekê hayê min ji vê mijarê heye. Û danûstandinê min bi niviskarê wa re, bi lêkolînerê wa re bi vê vê mijarê de ye. Dibêjin Xwedê giravî ki metirsî bê ser Rojava, yê metirsî hat ser Rojava. Wek nimûne ez di kongrekî de bûm. Lêkolînerê ku wayî naxwest nav bêjim yekî xwedî bandor e. Êrîşa Qesedê êrîşa DAIŞ'ê dikir li Dêra Zorê û Tirkiye jî êrîş êrîşî Efrîn dikir. Ew tenê ji min digo digo ma hûn ê ji Rojhilatê Firat vekişin. Min got me hêza Kurdan ne hêza Çînê ye. Min got hevalbendê we Tirkiye êrîşî Efrîn dikin û DAIŞ êrîşî Rojava dike. Yanî ka hûn çi dikin? Ne digo em ê çi bikin. Digo hûn ê Rojhilatê Firat vekişin. Ji bo temaşevanê ku Rojhilatê Firat çîrokayê çima dipirsî lêkolînerê Îsraîlî. Rojhilatê Firat tedî ew devera Di Îranê dixwest giştî têxist bin serweriya xwe de û ew dever jî gi çek û cebilxane ji bo mîlîsê xwe û ji bo endamê Hizbullah danî. Tê tiştekî dibêje lê tedî ka yanî wek pratîk wek emelî tê çi. Em zanin Îsraîl çiqasî bandora wîna siyaseta Amerîkî jî de ye, siyaseta Ewropî jî de ye. E hinek mirov ji bo tedî objektîf bi yan jî gotin li cihê xwe bi neke piştgirtiyê nakin. Yanî baweriya min di helwestên Almana rolekî ciwa di guhertina va helwesta de heye. Hinek belkî dezgehê ragihandinê ew jî tê de ye. Lê tiştekî zêde nebûyî. Wek ez ez pirsa ez jî pirsê bikim. Îran ji heftê û niha heta niha dibê dibê hedefê me em Îsraîl biruxîn. Gelo Îsraîl çima têkilî Partî Demokrat Kurdistanê Îran rake? Ez nabê pejakir. Ana ne Bakurê Kurdistanê û ne Rojavayê Kurdistanê. Dewletek wek Îranê Hizbullah êrîşî İsraîl kir. Hamas û Cîhad bi gelekî bi şanazî û serbilindî dibê çekê me û cebilxana me û alîkariya me ji Îranê tê. Hûsî êrîşî İsraîl dikin. Grûpên Iraqî êrîşî İsraîl dikin. Ev giş hemû navenda wa Îranê. Gelo pirsekî mirov bike heval Bedran. Ji bo çi İsraîl piştgirtiya partiyên Rojhilatê Kurdistan nake? Komele, Partî Demokratî Kurdistan û hêzê din nake. Me ne pirsekê ci mirov çê. Çima tu piştgirtiyê nadi partîna ew partî li welatekî ne ew welat dijayete te dike. Yani tiştekî sereke heye êdî Kurd masiyê di avê de nema dikir. Masiya di avê de nakir. Û bi gotinê xweş ne dirin û ne tên. Hevkariya bi Amerîkayê, Amerîka wextê jê tê pirsîn çima hûn bersiva Tirkiyê nadin? Dibê em fêdekê ne ji bo şerê DAIŞ'ê. Wextê wa ji tiştin gotin, bawer dikim rayedarê Rojava û ji Qesedê gotin, yanî wextê tiştek zêde bixwaze tu dibê ji bo şerê DAIŞ dirin. Wextê tê tiştekî dijî me bixwaze em jî dibêjin em we hevkariya me ji bo şerê DAIŞ'ê. Yanî hinekî wekhevî dî têkiliya de. Sempatî hebe baş e, piştgirtî hebe baş e. Zêdî wê tiştin hene pêwîst in baweriya. Yani heta niha di pratîkê de Îsraîlê xwe îspat nekiriye di tekîliya bi Kurdan re. Ya wextê ku Kurd ketine xeteriyê êriş ser Kurdan çêbiye, Îsraîl heta niha di pratîkê de nîşan nedaye ku tam 100% dost e, mirov dikare pişta xwe pê ve girêde. Gelek spas dikim, ez pirsa dawî ji te bikim û paşê em xatir ji temaşevanan bixwazin û em ji te jî rehet berdin mamoste. Ama îro em weke mîvan te hesab nakin çunkî êdî tu bûyî deyndarê me ji bo rojekî din. Çunkî tu dereng hatî mamoste. Hevalê me jî wisa dixwazin. Çunkî ême em ji axaftina te ji şîrovê te pir hez dikin. Gelek dewlemend in. Ji ber vê yekê em ji te rêca dikin ku tu îro hesab nekî û rojekî din hefta pêşiya me dema ku tu çûyî ofîsê baştir e, înterneta ofîsê baştir dikişîne. Em ji wê derê weşana xwe çêkin. Niha ji vir û pê ve hem ji ber vê agirbesta ku pêk hatiye, hem zexta Amerîkayê ya li ser Tirkiyê, hem ji vê konjonktura siyasî ya li Rojhilata Navîn, êrişên Îsraîlê êdî çawa tê fehmkirin bila were fehmkirin. Hemî van meseleyan wextê merov digire ber çavan. Tirkiye wê karibe dîsa zexta çekdanînê bide ser Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya pêvajoya li Tirkiyê de. Yani bêje tamam Tirkiye yani hat fehmkirin. Dema ge bapîrê Tirka Selcuqî derbasî Meya Fariqîn bûn û bi dawîanîna dewleta Merwanî berî nêzîka 1000 salî anîn serweriya Kurdan ra kirin. Lê tiştekî ji mîrê Kurdan nekirin. Wî çekî mîrê Selcukiya diriya Melekşah şand got çi dixwaze mîrê Merwanî gotî çi dixwaze piştî serweriya te çû got rimek li sênga min keve di pişta mir derkeve got çi dixwazî ji min piştî serweriya te çû ji dewleta paytexta me ya Fariqîn ev İbn el-Ezraq di pirtûka xwe dîroka me ya Fariqîn bêjî gelekî ceme pir bandor min dike û pir bi wateyê jî got çi dixwaze got rimek li sênga min keve pişta mir derkeve ma piştî serweriya me ya Fariqîn çû zê çi bixwazim danîna çekê wekî wiloyê tu çeka xwe deyne wî çaxî yanî têrê nake ji girimek li sênga mirov keve pişta mirov derkeve. Ne gotinekî helbestê ye. Berî hezar salî mîrek mîrekî Kurd gotiye û wateya têkçûna serweriyê dike. Ti sedem û sebeb tune û kes jî wê nikare bibêhile ev çek bêdanî. Ne bi siyaset rast e, ne em bêjin wela ji ber têkilî me hene û ji ber mafê me ye em ê jî eşk û tund û tûj bin di siyasetê de na. Yani wekî nimûne niha tiştêkî bi şerekê kirin. Şere çi difikire ew mesela ki wî girêdayî lê çi bi Kurdan re emze dike. Ev çek garantiya parastina Kurda û pêkhateyan e û ev çek ne dîtina Kurd û Ereba tenê dijî di dîtina gelek hêzên derve jî parastina rûyê Sûrî nebe dewletekî radîkal yan cîhadîst wekê Efxanistan wê de. Lê ev çek Tirkî bêguman Tirkî Tirkî nedixwaze Kurdek Tirkî naxwaze Kurdekî komputerî hebe. Yani ki destê wê de hatiba. 102 sal gelekî têrê dike em vê mentaliteta Tirkî vê zihniyetê fêm bikin û danûstandinê pêr bikin. Rojavayê Kurdistanê jî yani wek nimûne tim rayedarên Qesedê û yê Rojava ew hewldan dikirin di bihana ji destê Tirkî derxînin. Ez vê bêjim belkî carekê jî tê gotin. Berpirsên Wezareta Derve ya Amerîka digot şaş man di ew nermbûn û têgihiştina we de ji siyasetê Tirkî dema dixwestin serê kaniyê dagir bikin. Te dî serxet û binxet bi pev ve ne. Te çi qas hêza te hebe ana sebebê berxwedana bendava tiştînê zêde dewam dike rast e tecrübe jî zêde bûn û zanebûn jî zêde bû çek jî zêdetir bûn lê sedemê sereke heval bidiran ji ber dûrî sînor e. Tirka çi bihane gotin General Mazlum û hevalê xwe û bihane ji destê we derxistin. Heta ki tu bihane destê we nema. Tenê Trump bê xwedê giravîs xepandim. Lê te dî bi encam de yanî serê kanî hat dagirkirin. Nermbûnik jî heye û têgihiştinek heye û ew têgihiştin vê deverê diparêze. Wextê mehê pê pênc şeş mehê pêşî de rayedan Rojava gotin riya me û vê opozisyonê cuda ji hev û xeta sêmîn bi rastî geleka dikir pêkenî. Lê niha û êgê digotin girêcîn bikeve. Hinka digot hinka Kurda digot girêcîn bikeve wê PYD û rêvebirî jî bikeve. Lê rastî rejîm ket, îtîraf jî ket û gelek hêzê dî jî ketin û cihana rê vebû û êdî hemû hêzê Kurdî mumkin e di rojê pêşiya me de nehdeh rojê de li hev bicivin û mirov kar bêjî û di nav du kevane di nexşeyek rê ji bo çareserkirina pirsa Kurdî ji bo Sûriyeyê pêşerojê pev re li hev bikin. Gelek spas dikim wekî din siberoja şervanên Kurdan yan jî ê rêveberiya xweser wê çawa bin di encama hevdîtina ENKS û PYD'ê de gelo dibe ku pêşmergeyên roj jî werin tevlî QSD'ê bibin û yan jî bibin xwedî erk li Rojavayê Kurdistanê li ser vê agahiyên te hene mamoste? Ez ser vê na vekirî bêjim temaşevana ji ber giş Kurd in. Pêşmergê roj ne ne pêşmergê ENKS ne. Ev rastiyek e. Çawa pêş yanî tedî mero naxwaz tiştêk Kurda ki dûrî hev bixînî bêjim bi gotinekê jî lê pêşmergê roj girêdayî Partî Demokratî Kurdistanê. Yanî wextê ki ev mijar digotin ji ber demekê di Tirkiyê jî digotin qebûl nakin PYD û ENKS hev bike. Yanî ev ev ne tiştekî nehê ne dizî. Ehmed Davutoğlu piştî girevdîtina Dihokê çêbû şanda Kurdî çûn ew dîtin got ez qebûl nakim. Piştî wê Mewlûd Çavuşoglu jî wextê dest însiyatîva bû got qebûl nakim. Pêşmergê roj yanî xortê Rojavan e û bêguman rewş çê bibe dîtina min de kes nikare bêlê ne malik penaber ne xortik vegere lê ew demekê bihane bû zanê. Pêşmergê roj ne enekese. Ne butçeya wa dide, ne wa perwerde dike, ne dire akademî wa yanî tedî ne ne akademiya siyasî ne leşkerî li başûrê Kurdistanê ne û carna tedî dibêjin dibê hinek ji dibê ji bakurê Kurdistanê ê tevgera azadiyê li Rojava ne esasen beşekê wa perwerde jî dike êgî demekê ji tevgera azadiyê qut bûne yanî ne fermandarê wa jî yanî wekî tê naskirin ne ne ji Rojavayê jî yanî kin ez bêjim heval bidiran ew ne mijar bû lê bihana ku ji bo pirsgirêk çêbû lê mala Xwedê aven hate dî ew pirsgirêk çûn ji ber îtîlaf rûxiya ji ber rejîm jî ket wana hinekî nêzîkbûnekî erênî heye û naxwazim yanî dilê kesekî jî mîne lê dîsa dijim ew behoriya min de yanî pêşerojê di wextê tiştekî giştî çêbibe û bixwazin fikir Rojava ma xortê Rojava nizane. Lê ev biryar a Partî Demokratî Kurdistanê ne a kesekî. Dervey meseleyên eskerî niha yeketiya Kurd û Kurd hevdîtinên di navbera Kurdan de dewam dikin. Baş e, hûn jê razî ne? Baş e, ti sedem ti de hiqa dereng ma. Ji ber Kurdê Rojava bi giştî dibêjin. Gerek em yanî navê vî welatî çawa berî 62 wextê Sûrî Misir tedî bûn yek û nijadperest hatin Yekitiya Sûrî Misir xera kirin, tedî Misir jî nijadperest bû. Ji bo ispat bikin li beramberî Abdulnasir gew ew jî gelekî nijadperest in, navê Komara Sûrî bi navê Komara Sûrî berê kirin Komara Erebî Sûrî. Kurdê Rojava dibêjin gerek navê Komara Sûrî be. Yek. Di do gerekî destûrê bingehê Sûrî de Kurdê Rojava wek hîmê bingehê yê Komarê bên qebûlkirin bên pejirandin. Taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê hebe, di aliyê sîstema perwerdeyê de, di aliyê de de hebûna Kurda Şamê hebe. Di parleman de, di hikûmetê de, ji ber di hemû wizareta derve ya Sûrî de yek diplomatê Kurd tune bû. Hemû efserê artêşa Sûrî yek efserekî mezin tune bû. Yanî yek yekitîk heyî ya xelkê. Tenê li bende ne bên partiyê Kurdî ewek reşnivîs jî hazir kirine, bên bi pev re bêjin bê ev wek PNK PNK tedî ji bo yek yanî hayê jî tine PD û hevalbendê xwe û ENKS û du partiyê sê partiyê dijî hene du partî bi heman navî Partiya Demokratê Kurd ya Pêşverû û Partiya Yekitiya Demokratê Kurd yanî Yekitî li Wehdê ew jî hene. Lê PD dibê çi û PNK dibê em dixwazin yanî hemû partî bin û civata sivîl û akademîsyen jî nav dibin. Yanî êdî ev bibi kaxeta hemû Kurdan. Ne li ser yanî PNK û ENKS ne koalîsyonekê ji bo hilbijartinê çêdikin heval bidiran û ne emniyekê siyasî çêdikin. Tenê kaxetekê hevbeş e ji bo kîjan Kurd li kîjan deverê here hêzê navnetewî bibîne, ê hikûmeta Şamê bibîne, yê kê bibîne bêje em Kurd in û ev dîtina me ji bo welatê Sûriyê û ev dîtina me ji bo Rojavayê Kurdistanê û beşê Bakur Rojhilat êdî ew jî nûnerê wa tên hazirkirin ki ji bo rewşa wa ji bo pêşerojê bê zerar kirin. Gelek spas dikim birêz Newaf Xelîl mîvanê me bû her hebî mala te ava ji bo tevlîbûna te. Mala we jî û mala temaşevana heta vê kêlîkê me. Gelek spas dikim. Hevan no. Niha ez vegerim cem we bo ba qasî du deqe ez bi we re bim paşê ez xatir ji we bixwazim. Di van deqeyan de Îsraîlê dîsa dest bi êrişên xwe kiriye. Ev ya me ji we re bas kir. Ez ê binêrim eger saet 21 22 diyan de dîsa êriş bi vî şeklî bidomin dewleta Tirkiyê bersivekî çawa dide em ê wî jî binêrin. Ez ê hewl bidim xwe bigihînim ronî ruha eger agahiyan berhev bike dîsa jî em dikarin bultenekî şevê çêbikin. Wisa ka çi hêçtine. Di vê navberê de hin hevalan alîkariya aborî şandine ez gelekî spas dikim hûn her hebin. Zekeriya Sezer tiştekî xweş şandiye mala te ava û Ezman jî ji Swîsre tiştekî xweş şandiye. Hûn her hebin mala we ava. Ev jî piştgiriya we ye ji bo rojnamevanên Kurd her hebin. Tiştek ku min behs dikir çi ye? E tamam. Em piştgirî bidin hevû du. Ez hema xatir ji we bixwazim. Hevalê ku mereq dikin pirsê wan hene yani İsrail niha êriş dike. Hemî baregehên ku dewleta Tirkiyê plan kiribû li wan deran bi cih bibe, ew hemî ser û bin bûne. Îsraîl bi tu şiklekî naxwaze Tirkiye li Sûriyê bi cih bibe. Ev tiştekî gelekî baş e. Ez vê çawa rakim? Tamam min rakir. Ha. Hûn here bin. Dê bi xatirê we mala we ava. Nîvê şevê saet derdora 22 diya, 21 û nîv 22 diya li gorî saeta Ewropayê. Eger pêşketinên dawî, deqeyên dawî lezgîn hebin, li benda me bin em tên. Dembaş silav rêz.